ریوان چافکانیان تایبەت بڕووداوێ کو لە ناوا تاخێ و نێزیکێ وێ ژمەرە ئاخڤینە دبێژن حەتەنها ئەندامên ئەسایişa navxwe ئەسایişa rêveberiya Xweser li beşê Rojavayê taxa Şêx Mexsûd mane hîna jî di senger û çeperê xwe de ne ji wê derê derneketine li beşê Rojavayê taxa Şêx Mexsûd li gorî çavkaniya Rûdawê hetenha şervanên esayişa navxwe li Helebê mane. Li aliyekî din bêdengiyek heye niha li taxa Şêx Mexsûd car caran dengê teqeyan tê bihîstin lê ew şer û pevçûnên kolan bi kolan yên gelekî dijwar ku îro hete danê esrê jî berdewam bûye ew nemaye. Bêdengiyek heye rewşa taxê di aliyê xizmetguzarî de gelekî xirab e av nîne elektrîk nîne jiyana xelkê bi zehmet e û hêlê peywendiyan jî qut bûye. Li aliyekî din ez ji were behsa vê vîdeoyê bikim berdevkê hikûmeta Sûriyê Mihemed Fêsal ev vîdeo belav kiriye dibêje çekdarên Hesedê ne ku bêçek ji taxa Şêx Mexsûd derxistine biriya basan ve diguhêzin bajarê Reqa yani li Rojhilatê çemê Feratê wan vediguhêzin wî alî. Lê esayişa Helebê piştî wê li ser vê daxuyaniyê li ser vê vîdeoyê daxuyanî daye. Dibêje kesên ku di vê vîdeoyê de derketine ne şervanê wan in ne endamê esayişê ne. Herûha esayîş dibêje ev welatiyên sivîlin ku ji ber topbarana 5 rojan bi zorê hatine koçberkirin. Li aliyekî din li gorî çavkaniyên me ku dibêjin hejmara wan derdora sîh kes sabûne ku hatine veguhestin lê xelkê sivîl bûne weke hûn dibînin jî di dîmenan de diyar e ku ne cilê esayişê li wan e ne cilekî serbazî li wan e cil û bergê medeniyê sivîl li ber wan e li basa hatine swarkirin ber bi Reqayê ve hatine şandin. Li aliyekî din weke min gotî te kes dikim li aliyê Rojavayê Şêx Mexsûd hetenha jî endamê esayişa rêveberiya Xweser di çeperên xwe de mane lê rewşa xizmetguzarî ne baş e kehreba û înternet û nan peyda nabe hejmarek ji nexweşan heye ji birîndaran heye ku li nexweşxaneya Şehîd Xalid Fecrin pêwîstiya wan bi alîkariyên bilez hene.